Serkirdeyê Kurd Ebdurehman Apo ragihand ku dê nêzîk vegera Efrînê kar û xebata xwe berdewam bike. Ew pir serbilind e bi helwêstên Serok Barzanî û wefadariya partiya xwe û ENKSê û miletê Kurd bi giştî li Kurdistana Sûriyê. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdurehman Apo şeva borî di lêdwanekê de ji ragihandinê re got ku dê nêzîk vegera Qamişlo û piştre berê xwe bida Efrînê di nav miletê xwe yê Kurd de bi taybet hevalên xwe yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kar û xebata xwe berdewam bike. Ev li nivîska partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ez rêz û silav ji hemî hevala re dişînim, ji cemawerê me re û ji miletê Kurd re teva gohîro ev hala ne hizbiyetiye tenê, ev hala bî halak cemawerî. Ez jî ev cihê şanaziyê li ba min. A din bi rastî ez dibêjim em Partiya Encûmana Niştimanî Kurdî li vir û 40 Qamişlo ez spasiya wana jî dikim bi rastî ev jî cihê dilxaşiyê ye. Derbarê Efrînê û rewşa ku tê de derbas dibe û pirs û şopandina rewşa wê ji aliyê Serok Barzanî ve, Apo got ku ew pir serbilind e wek Kurdê Efrînê ku Serok Barzanî herdem piştevaniya miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê kiriye bi taybet Efrîn. Piştî dîdara xwe bi Serok re hêvî hene di demek nêzîk de rewşa Efrînê baştir û aramtir bibe. Ez ê vegerim Efrînê, nav hevalê xwe, nav miletê xwe û em ê karê xwe jî dîsa berdewam bikin li ser di rêka Partiya Demokrata Kurdistan, li ser rêbaza Barzaniyê Nemir em ê karê xwe berdewam bikin û her wiha jî heta mirinê em ê berdewam bikin. Her wiha derbarê wefadariya miletê Kurd û merasîmên pêşwazî û pîrozbahiyan yên ku ji Apo re hatin kirin, serkirdeyê Kurd Abdurehman Apo kêfxweşiya xwe diyar kir û got ku ew bi hêviya serbestberdana wî bibe destpêka rûpeleke nû ji bo yekrêziya mala Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Em li Cizîrê bûn, li Qamişlo û Girgêlegê û her wiha Hesiça û xêrê wê jî. Va îro jî em li Kurdistanê jî bi rastî ev lê mişt herikî bi rastî ev ciyê jî şanaziyê ye. Min nedigot ê wilo bê min wacibê xwe û erka xwe kiribû. Va cemawerê me jî got em jî wacibê xwe û erka xwe dikin. Bi rastî ev 10,000 alem derket pêşiya me, ev yekem car e wekî dibê wilo çê dibê ev kesê girtî derdikeve û wilo tên pêşwaziyê wî dikin derdikin. Hêviya min ku ev bibe sedemek ji yekrêziya Kurdê re bi rastî û were bicihkirin yanî. Ji 24 ê meha borî ve serkirdeyê Kurd Abdurehman Apo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji zindanên PD li Qamişlo serbest hat berdan. Ji wê rojê ve miletê Kurd ji Qamişlo ta bi Hewlêrê pîrozbahiya wî dikin û li gorî Apo nêzîk dê vegere Efrîna bûka Kurdistanê û cardî xebata xwe berdewam bike.